Bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernama Nan û Dan em carekî dî bi we re ne. Em gera xwe yê li dûv tamên xweş berdewam dikin. Ev car rawestgeha me bajarê Amedê ye. Wek tê zanîn wek bernama Nan û Dan em gelek cara hatine Amedê li vê derê hin gelek xwarinên xweş me ji bo we çêkir, me hazir kir, me anîn ser ekranên we. Îro em dîsa li Amedê ne û her wiha em dixwazin dîsa hem ciyên xweş bibînin bi we bidine naskirin hem jî xwarinekî xweş û navdar bînin ser ekranên we. Niha em li ser Sûrê Amedê ne li ser Bircan e em ji vir dest bernama xwe dikin. Em ê ji vir herin hinek nava bajêr bigerin paşî em ê herine xwaringehekî û li wir bernama xwe berdewam bikin. Em dest bi bernama xwe dikin de ka werin îro em bibînin, îro em ê biçî bînin ser ekranên we em dest pê dikin. Piştî demekê vayê dîsa em li Ameda rengîn in. Mirov çiqas dûr here jî ev bajar mirov ber bi xwe ve dikişîne. Ev bedena dîrokî bi salan mirovahî di himbêza xwe de parastiye. Vaye îro dîsa mazovaniyê ji me re dike. Em zêde dema we negirin û berê xwe bidin xwaringehek. Îro em dixwazin we bi hin tamên li Amedê cihê xwe girtî re bidin naskirin. Ji bo wê em diçin û konê xwe li ber xwaringehek navdar vedikin. Belê temaşevanên hêja me got em ê we bine xwaringehekî li wê derê em ê xwarinên xweş were çêkin. Em niha rawestgehekî ne em hatine cem xwaringehekî li vir em ê dest bi bernama xwe bikin. Em dixwazin li vê derê li Amedê hin xwarinên xweş têne çêkirin. Yek ji wan jê Lehmecûn e bi taybet li Kurdistanê li çend ciya ev xwarin xweş tê çêkirin yek ji wan jî Amed e. Ji ber wê yekê em hatine vê derê em ê niha herne xwaringeha Bûketê û li wê derê xwarinên wan çi ne, kîja xwarin xweş çê dikin bi taybet jî lehmecûna wan çima ewqas xweş e em dixwazin wî bînine ser ekranên we. Em dest bi bernama xwe dikin. Belê tewaşevanên hêja hatine xwaringeha Bûketê li vê derê me xwest em Xwarinên wa yê wan navdar çi ne em wî bînine ser ekranên we. Li vir niha kekê me Fayil cem me ye em hatin me hevnas kir. Ev xwaringeh wek me anî ziman bi gelek şaxê wî jî hene. Hem navdar e hem jî berfireh dixebitin. Bi taybet jî hûn ser lehmecûnê kar dikin. Ne we? Erê. Ana buketê de lehmecûn meşhûr e. Em ser lehmecûnê dişixulin. Lehmecûnê we jî dibên gelek xweş in. Ji çend cara hatine. Tabii tabii. Tama wî nêrî ye. Ana lehmecûnê me de pîvaz tune ye. Belê. Erê sade goşt e. Niha xwarinê ku em ê çêkin ji xwe di gavekî dî em ê nîşanê temaşevanê xwe bidin. Em ê ji em dixwazin taybetiyên lehmecûnê em nîşan bidin di serî de. Tabii tabii serbest e. Ji bo wî yekî em ê dest bi çêkirina eger ku derfet hebe em çêkirina wî jî em dixwazin nîşan bidin. Her wiha çawa çêbûye em dixwazin tama wan jî binêrin. Baş e hostayên me li vê derê ne wek em dibînin kar û xebat xurt dimeşe li vê derê. Em ê gavekî dî dest bi karê xwe bikin. Temaşevanên hêja em hatine vê xwaringehê em dixwazin bi taybet li Amedê lehmecûn çawa tê çêkirin em hem wî nîşanê we bidin. Hem em dixwazin li vê xwaringehê kîja xwarin têne çêkirin em ya bînine ser ekranên we. Niha em dest bi bernama xwe dikin. Piştî me hinek xebatkarên xwaringehê nas kir, niha dora çêkirina xwarinê ye. Helbet em ji xwarina wan a sereke dest pê dikin. Belê temaşevanên hêja me got em hatine xwaringehekî navdar. Bi rastî jî dema ku mirov tê Amedê di çend ciyê ku taybet jî xwarinên firinê ku xweş çê dikin yek ji wan jî ev xwaringeh e, xwaringeha Buket e. Ji ber wê yekê em jî hatine vir em dixwazin ew xweşiya xwarina wan ji ku derê tê em ya hîn bibin. Ya destpêkê jî xwarina ku em jê çêkin ew jî lehmecûn e. Lehmecûn li Kurdistanê li çend ciya xweş têne çêkirin. Yek ji van ciya jî Amed e. Niha jî hostayê me Şaban Usta li cem me ye. Me em hatin me hevnas kir. Her wiha ev der xwaringehekî çawa ye me hinekî behsa wî kir lê belê Em niha jî dixwazin êca xwarina xwe çêkin. Şaban Usta merheba ji te re. Merheba ser çawa. Me got em ê li vê dirê destpêkê xwarina me ye sereke lehmecûn e. Ev xwaringeh jî bi lehmecûnên xwe navdar e. Ev der xwaringehekî kevnar e jî li Amedê jî bi nav û deng e. Xweşiya lehmecûnê we ji ku tê? Lehmecûna xweşiya me ev li vir mesela malzemê me hemî ji Ev malzemê ku malzemê ku dikeviyê bi taybet goşt e, goştê hûrkirî ye. Goştê hûrkirî ye. Ev firing li vir heye. Firingî ye. Baxdenûs dikeve navê. Ev jî tiştekî xerîb li vir heye. Ev çi ye? Ev ya zî terbiya sosa me ye. Sosa we ye. Ez dibêm cudahiya xwarina we lehmecûnê we jî ez dibêm ev e. Erê dibê sosa me ev ya özel ev. Ev çi di nav de heye? Ev vir nav de biber heye, îsot heye. Belê. Ondan sonra hin baharat hene. Baharat çeşitleri herê vana hene ew e. Yani hûn taybet viya çêdikin. Erê. Û lehmecûnê xwe de tev de kar tînin. Her wiha li vir jî xweya me heye û Îsota reşê ê pûl heye. Ew jî dikeve navê. Yanî tu xweşiya xwarina buketê yan jî em bêjin lehmecûnê we mirov dikare bêje goşt muhîm e. Herê goşt e. Ji ber çi hûn goştê xwe şikûtînin? Ev ya goştê me jê re dibin süt danasê. Belê. Süt danasê. Yani golkê golkê nû yani. Herê golkê hûr e yê me. Meza mezin be nabe. Tam na tam na ji bo wî tam na ji bo wî xweş e. Yani goştê xwe jî hûn taybet peyda dikin. Her goştî hûn naxin nava xwarinê Na na her goşt nabe. Belê. Niha li wê xwaringeha we loqinta we ne tenê lehmacûn her wiha pîde mîde jî têne çêkirin. Tiştên firinê û her tiştî çêdikin. Erê pîde ye kuşbaşî pîde ye qîmalî qaşalî vana em ê hene. Wana jî çêdikin. Her wiha em dibînin pişt me xebatek jî dimeşe. Erê ev ya donera me ye. Çêdikin. Adana Çeşîdê wê kebaba hene. Erê. Yê izgara ku çêdikin ew jî hene. Kemîklî Em ê firseta me çêbe em ê wan jî nîşan bidin. Lê belê tişta sereke em dixwazin nîşanê we bidin ew jî lehmecûn e. Em dixwazin ji wê dest pê bikin. Me hinek behsa malzemeyê xwe kirin. Her wiha Yunus Usta jî li cem me ye, ew jî alîkariya me bike. Em spas bikin ji bo wî ji niha ve. Ev xwar ev malzemeyê hat tev tevlî hev dibin. Îca çawa çêdibe? Ka tu ya ji me. Em ê jê ez baş ev çêk. Ev goştê xwe em pêşî dêxine. Pêşî goştê xwe var. Nava legenê. Ev navka ku em ê çêkin têra çend porsiyona heye çend Ev ya nêzê 40 porsiyon heye. Nêzê 40 porsiyon. 40 porsiyon heye. Em dest bi çêkirina lehmecûna xwe bikin. Me goştê xwe xiste wê dirê. Ji xwe li vê dirê îsota me li vir e, xwê di nav de ye. Hinek bexdenûs de daniye wê dirê. Viya jî ev sosa ku te behsê dikir sosa taybet. Tu wî jî tevlî dikî. Me got ev ya hûn bi taybet çêdikin hin. Bi taybet hin baharat nav de ne. Erê, baharat. Û îsot nav de ye. Her wiha çi wekî di malzemeyê dî dikevine nav? Malzeme hinkî zeytin yaxê ye, yani tiştê wisa. Yağ max nav de heye. Erê, ew tiştê wisa, erê rast e. Û ji xeynî vî sosî û yağ rûn naxinê, ne? Rûn başqa û naxine nav. Rûn, rûn zî de ye. Rûnê zî di nav de ye. Rûnê di nav de ye, wekî dî û naxinê. Tamam, baş e. Me wî jî tevlî kir, paşî. Em paşê em ev ya li hev xin kir. Li hev xwe tamam. Em ya Wek xuya ye çêkirina navka lahmecûnê piçek zehmet e. Lê belê xweşiya hin xwarina ji xwe di zehmetiya wan de ye. Em bawer in wê tiştek pir bi tehm derkeve ji vê xercê. Ev hûn tûjiya wî û falan çawa eyar dikin? Ew em ê nav terbiya wî dane. Em wî mesela hinek dibêjin em dixwazin tûj bixwin. Erê ev tûj erê em ew ayrî ew ew ya cuda çêdikin. Erê ew ayrî em çêdikin. Ha ew ya cuda çêdikin. Ev ya ê ku normal e. Ev ya mesela têne divê normal emecû. Ev ya normal e. Mesela ev tûj dixwaze. Ê ku tûj dixwazin ew ew ayrî malzemî cuda em ayrî tûj dikin. Ev ya mesela ew ê de tûj naxwin em ji bo wan hazir dikin. Tamam. Ev gerek mesela piştî ku malzemeyî tevlî hev kir çiqa li hev bikeve? Mesela qasê Deh deqa Deh deqa hevîr dikin. Erê erê em erê. Em di ber de sohbeta xwe berdewam bikin. Me got ev der xwaringehekî kevn e. Tu ji kengê ve dişixulî li vê derê? Ez bû bûke de bû heft sal e dişixulim. Heft sal li vê derê dişixulî? Heft sal e. Hostayiya te ji kengê ve tê? Me me nav û dengê te bihîst û got hostayê wan. Navê min Şaban Usta. Erê tu ji kengê ve hostatî dikî? Çend salê te ye? Bû 30 sal ez usta me. Tu 30 sal e hostatî dikî? Yê lehmecûnê? Ez lehme erê ez lehmecûn Bi taybet ser lehmecûnê te îxtîsas kiriye dixebitî ne? Baş e. Ev 30 sal e demekî dirêj e bi rastî jî. Yanî ez biçûkî de ke ji biçûkayî te dest pê kiriye. Hinekî dî jî Ev ya zî vala ke. Tamam. Ev ya wa zêde xuya dike firingê wî lê belê di nav de dihele. Herê nav de dihele ev ya. Nav de dihele zêde wextê dipije jî hê bêtir dihele. Ena Newsa. Hele Dê wî nav de dihele. Tamam. Yani xweşiya xwarinekî bi taybet malzemê wî muhîm e, girîng e. Na. He, firing e. Êdî jî hostayî jê re lazim. Tabii hostayî. Yani mesela hostayekî çiqa zane be, kevnar be, ew qa tema xwarina xweştir dike, mirov dikare bi yekî bi rehetî bêje. Rast. Ew kê me elbet îşê me qediya. Ev tamam bû. Bû tamam bû. Niha lehmecûna me nava wî hazir e yani. Nava wî dikare bêje hazir e. Erê nava wî hazir e. Tiştekî dî dî em tevlî nakin. Na. Piştî wî dî çêkirina wî yê firnê. Çêkirina ê firnê. Pekî milet dikare viya li mala xwe jî çêke gel dikare Na mala xwe de na. Zehmet e li malê. Hem zehmetî ye hem usta îşê ustakî ye viya. Yani mesela hinek em bînin li malê dema ku çêdikin şeyin firina bi vê teşbî em tam ev vî ew qas zêde nikarin çêkin lê belê hindik hindik dikarin biya wê çêkin. Tabii hindik bişeyne firnê ewa yani çi ew bişeyne hindik yani çê dibe yani. Yani eger bi vê awê ji xwe re çêkin jî çiqas mesela Bê çêkirin jî dîsa jî dîsa îşê ustakî dîsa dîsa jî îşê ustatiyê cuda ye mirov ya bêje lê belê ger ku hûn li me baş temaşe bikin tiştê çawa me çêkir hûn pêk bîn belkî hûn karin li mala xwe jî çêkin em ê niha herne ber firinê em ê li wir berdewam bikin ka ev lehmecûna vêga nava me nîşanê we da Çawa dipije em ê wî jî li wê dinê berdewam bikin sohbeta xwe em ê berdewam bikin em diçine ber firnê. çêkirina nava lehmecûnê diqede em berê xwe didin aliyê firnê. Li wir kar û xebat zû de dest pê kiriye. Heta em nava lehmecûnê çêdikin mişterî jê hêdî hêdî tên. Hostayên li ber firnê jî pêwîst e xwarina wan bigihîjînin. Belê temaşevanên hêja piştî ku me nava lehmecûnên xwe amade kirin em niha hatine ber firinê. Ev der cihekî taybet e. Xwarin tev li vê derê çêdibin. Bi taybet jî xwarinên ku yê vê xwaringehê pê navdar e li ber vê firinê çêdibin. Şaban Usta niha ev firina we firina dara ye ne? Erê firina dara ye. Yanî îşê karê hûn dikin tev li vê derê diqede. Tev erê tev li vê diqede. Taybetiyekî vê firinê heye? Na tev fire Yanî bi êzinga dişewite. Bi êzinga agirî pê dikeve. Erê. Ne êzing bin ji xwe çênabe. Na. Û her wiha divê nava wî de çi heye? Mesela binê wî çi ye? Binê wî de xwe heye. Yani ser binî kevir de kevir e, binî kevir de xwe heye, demir heye. Ondan sonra xwe xwe heye. Demir heye. Yani ew ji bo çi? Ji bo agir baş bide. Ji bo germ bisekine. Ne cemid a. Yani en serî kevir e. Binî wî xwe ye, binî wî demir e, cam e, cam jî heye. Cam jî heye. Ev taybetî tabii taybetiya tine tiştek taybet e yani. Ji bo de germ bide ne cemid e. Zû bi zû nacemide. Na nacemide. Niha me malzemeyê xwe danîne ber xwe. Ev ya ê ku me çêkiribû me anîbû vala kire vê dirê ji xwe. Ev ya ew ê ne tûj e. Ê ne tûj ê ku me çêkir ew. Erê me çêkir. Ev jî ê tûj e. Ev ê tûj e. Nava lehmecûnê. Ev jî. Kuşbaşî pîde ye. Ev jî goşt e. Goştê hûrkirî ye. Erê hûrkirî. Ev jî ji bo pîdê ye. Erê ji bo pîde ye. Hûn çend çeşît pîde çêdikin? Pîde kuşbaşîlî heye, qaşalî heye, qîmalî heye. Yani bi panîr heye, yê bi yê bi qîme heye, yê qîme heye. Bi hêk falan hûn çêdikin. Erê hêk zî ew yani ew bixwazin em hêk zî lê dikin. Yani ê tevlî hev ku çêdibêjin ew jî heye. Kîjan muşterî çi bixwaze bûya wê hûn çêdikin. Di lehmecûn de her çiqas goştî wî û nava wî û ew sosa ku te nîşanê me da girîng be jî, Tiştekî dî heye ya herî muhîm ew jî hevîrê ye. Erê, hevîr. Niha tu hinek behsa hevîrê bike ji me re. Evî hevîrê maye tine ji bo maye li lêxê qalind çêdibe wa. Yani Duwerime. He duwerime. Ji bo de newerime nexer em maye navêjin. Ortalama ev ya Yani hevkî lehmecûn. Ev hevîrê ha havê nakeve navê. Na, na, he, na. Ev çend gram e her yekî? 70 gram. 70 75 ha. Yani di çêkirina lehmecûnê de ew jî girîng e. Ez dibêm tanikiya wî, Erê ji bo de tanik ziraviya wî ew jî muhîm e. Ji bo çiqa biçûk be ev gilokê niha çiqa biçûk be xwe baş. Yani ew ka eya ew 70 gram e. 70 gram e. Ê baş e je niha dora çêkirina Erê çêkirina. Vê lehmecûnê ye ka çawa tê çêkirin û hevîrê xwe Bi desta ve nakin. Na. Makine ve dike û hînê rehetiyê bûne. Ev wê rehetiyê artık. Berê bi desta ve dibû. Niha bi desta me ve dikirine rast. Na. Niha makine ve dike û jî yanî ferq nake. Ha bi desta ve bû ha bi makine ve bû. Na na. Tamayî de ev nabe. Tamayî de gîş nabe. Dîsa jî gerçi ew ka ekla dest muhîm e ama makine jî wê îşê dibîne. Me ewqas behsê kir pêwîst e niha îdî em dest bi çêkirinê bikin. Em bawer in sebra we jî nema. Em zêde neewiqin da ku karê me neşehite. Tu yek bi yek ji me re bêje. Ev ya pîde ye. Ev ya pîde ye ji. Ena kuşbaşî pîde. Pîde û lehmecûn stûriya hevîrê cudahî heye. Aynı no. Aynı ye. Aynı. Ew jî watanek çêdibe. Ew zê mayası en ew lahmecun. Ev niha goştê perçê ye û goştê xwe ji çi bikar tînin? Ev goştê çi? Ev golik e. Ev jî golik e. Wekî dî çi dikeve navê? Sadece firingî maxdanûs. Firingî û maxdanûs dikeviyê. Ew sosa ew sosa ye. Ew sosa ku çêdikin ew dîsa di nav vî de jî heye. Baş e ev niha bû pîde. Ev ya bû Temam bikewî. A ji bo neherike kenarî digirin. Nasıl? Tamam. Ev ya pîde. Porsiyonekî çend hebî wiha? Deh heb. Di do ne? Di do porsiyoneke. Di do porsiyoneke ev pîde ye tamam. Tamam bila li wir be. Li wir be. Lahmacun jî em nîşan bidin. Deh heb lahmacun zêde Ev ya ne tûj e. Ev yan ê ne tûj e. Ne tûj e. Ev jî yê tûj e. Tamam. Ev ya piştî ku hate amadekirin îdî em davêjine firnê. Niha li vê derê hostayekî dî li cem me ye navê te çi bû? Masum. Masum hosta jî alîkariya me wê bike. Dibêjin ew jî hostayekî baş e. Tu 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 ji zû de dixebitî li vê derê? Bû deh sal. Deh sal e tu dixebitî. Tu ji zarokayî hatî vê derê? Erê. Ê wala Masum gerek e tu îdî wî wî Tu êdî gerekê xwarinê baş çêkî yanî ev siparîşên ku hatine mala jî bidine çêkirin. Ev siparîş e? Kanê em ya em binêrin. Ostayê me. Çar heb çar lahmecûn e. Acilî. Yek pîde ye. Kuşbaşî yek jî bi panîr xwestine. Kuşbaşî Kaşalî pîde. Panîr. Tamam. Divê kaşalî. Ya em wan siparîşa jî derxin. Baş e. Kerem ke. Ewa em ê wan hazir bikin. Niha wek hûn dibînin em Lahmecûnê xwe davêne firinê jî. Ev jî dî herî dawî wê ji firinê derkeve. Wextê derket jî em ê niha bibînin. Temaşevanên hêja em li vê xwaringehê me xwest taybetiyên çêkirina lahmecûna yê pîdeya çi ye em wî nîşanê we bidin. Me hinek berfirehî jî behsê kir. Bi taybet jî me dît ku bi rastî jî xwarinên gelek xweş têne çêkirin li vê derê ê ku di firnê de têne çêkirin. Niha jî em li ber firnê ne li vê derê em me lehmecûnê xwe pîdeyê xwe avêtine firnê em li bendê ne ku derkeve. Dema ku derketin jî em ê nîşanê we bidin. Êdî paşî li vê xwaringehê her wekî din çi têne çêkirin em dixwazin wan jî bibînin û Eger bibe qismet ji me re em ê sifra xwe deynin li ser sifrê jî em ê yek bi yek li tama hem lehmecûnê hem pîdeyê em ê li tama wan jî binêrin em ê nîşanê temaşevanê xwe jî bidin em berdewam dikin. Me xwarinên xwe avêtin firnê. Hin siparîş jî hebûn, hostayê me wan jî amade kir. Piştî ji firnê derkevin wê ji bo xwarinê amade bin. Lê belê wek me anî ziman heta xwarinên me amade dibin de ka werin em bibînin ka li vê xwaringehê her wekî din çi tên çêkirin. Belê temaşevanên hêja me behsa çêkirina lehmecûnên xwe kir, xwarinên xwe yê ku di nav firnê de çêdibin tê kir lê belê li vê xwaringehê her wekî din xwarinên din jî têne çêkirin bi taybet jî xwarinên ser agirî yanî izgara ne Şaban Usta. Em li vir dibînin gelek tişta we rêz kirine û van jî çêdikin. Bi lehmecûnê xwe hûn navdar in lê belê xwarinê dî jî hûn pêşkêşî muşteriyê xwe dikin ne we? Li vir yek bi yek tu me bide naskirin çi heye li vê derê? Ev ya kuşbaşî. Goştê. Goştê. Û çi çêdibe û goştê çi ye? Ev ya berxe. Ê berxe, goştê berxe. Li binî mirîşk heye. Ev ya mirîşk e. Mirîşkê baskê mirîşka li vê derê hene. Ev ya bask e. Ev kiftik in. Kifte hene li vê derê çêdibin. Pîrzola ye ev ya. Ev pîrzola ye. Patlıcanlı. Ev jî kebaba balncana ye. Erê balcana. Ev ya zî beytî ye. Beytî dibêjinî. Tamam baş e. Ev ya wê firingilî ye. Ev jî kebaba bi firengî ye. Ê. Na. Ev ya kemîklî quşbaşî. Ev li jêr jî kebab hene. Yek jê sade xuya dike. Ew Adana ye. Li vir du tiştên dî wek taybet xuya dikin. Carna mirov behsa buketê dike. Dibêjin wextê ku hûn çûn wê dirê goştê bi hestî bixwin. Yê izgara. Ev ew e ne we? Ev ya kemîklî ev ya zî taraqlî. Taraqlî dibêjinê. Kemîklî ya taraqlî. Ev goştê berxa ye ew jî. Erê berxa ye. Ew jî berxa ye. Ew jî berxa ye. Bi taybet behsa vê tê kirin me got em wê jî bibînin. Terbiya wî de di xweşiya wî de çi heye û mesela ça çê dikin? Terbiya tiştin ewa yanî Goşt e hema. Goşt e erê goşt e fazla terbiya tine ya terbiya nadin ya erê xwe ya yanî kî zeytinyayê ew baş e. Ew lê dikin. Tam û lezeta wî xweşiya wî di goştê wî de ye. Goştê wî de ye. Hinek cî hene ji bo ku xwarinê xweş bikin gelek tişta nav de dikin û dikin. Lê belê li welatê me li alê me taybetiya va dera ve erdnîgara goştê ji xwe xweş e. Hewcê nake mirov zêde tiştekî lê bike. Ew ew taybetiyekî vê warê ye bi rastî jî. Baş e Şaban Usta em spas dikin. Her wiha Hûn döner jî çêdikin. Erê ev döner. Döner çêdikin, İskender çêdikin. Ne Ew jî dîsa goştê we, goştê we taybet in. Baş e, wek em dibînin li vir gelek xwarinên xweş têne çêkirin. Eger derfeta me çêbe em ê dixwazin tama wan jî binêrin. Niha em dîsa berdewam dikin. Vaye me dît ku li vê xwaringehê her wekî din çi xwarin hene. Wek me anî ser ekranên we gelek cure xwarinên li ser agir tên çêkirin. Niha carekî din em berê xwe bidin xwarinên xwe yê di nava firinê. Niha êdî hazir herhalde lehmecûnê me derdikevin. Tamam e, hazir bû. Ev yê ev yê tûj in. Ev yê tûj e. Na? Tamam, tuwane derxe. Me êdî ji neşewtin. Şaban Usta. Gelek xweş xuya dikin lehmecûnên me. Erê. Bi rastî jî ev jî pîde ne. Ev jî temam e. Sade ew ê jî penîr. Ev jî bi penîr e. Tamam. Baş e. Ev jî derketin. Siparîşê me bila dereng nemîne. He, bira nede. Siparîşê me derketin. He, qed. Piştî derketin ji xwe diçe sifrê. Çe sofre. Ê baş e. Temaşevanên hêja me got me ev der rawestgeha dawî bû ku lehmecûn û pîdên me çawa çêdibin çawa derdikevin me wî anî ser ekran herî dawî me ji firnê jî derxist û her wiha êdî ew siparişê ku hatine dayîn wê herin ji bo muşteriya. Em jî bernama xwe berdewam dikin. Em hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tên. Ji bo çêkirina lehmecûn û xwarinên din me gelek behsa baxdenûsê kir. Hema bêjin baxdenûs dikeve her xwarinê. Bi rastî jî nebatek gelek bi feyde ye û tahmek xweş dide xwarinan. Heta ku sifreya me amade dibe hûn dixwazin em bibînin gelo feydeyên baxdenûsê çi ne. Bexdenûsa ku tehm û xweşî dide xwarinan ji bo gelek nexweşiyan û ji bo tenduristiya mirovan nebatek pir hêja ye. Bexdenûsê ku ji aliyê antîoksîdanê ve dewlemend e lîfên wê zêde ne û depoya vîtamîn û mîneralê ye. Di nav bexdenûsê de vîtamînên A, C, E, K û B ne heye û çavkaniya folîk asîtê ye. Ji ber di nav de beta karoten zêde ye ji bo tenduristiya laşê mirovan cihekî wê yê taybet heye. De ka werin em binêrin da ku feydeyên bexdenûsê çi ne. Di serî de bexdenûs pergala xweparastina laşê mirov zêde dike û li hemberî nexweşiyan laşê mirov xurt dike. Bi rêk û pêk bikaranîna bexdenûsê ya nava rojê, hefteyê an jî mehê ji bo êşên movika baş e. Bexdenûsê ku ji bo hezmê baş e dike ku pergala hezmê bi rêk û pêk bixebite. Her wiha îşteha mirov vedike û ji bo qebzê gelek bi feyde ye. Bexdenûsê ku di nav de vîtamîna A û C heye ji bo nexweşiyên dil gelek bi feyde ye û li hemberî qeyrana dil bi bandor e. Bexdenûs her wiha li hemberî nexweşiyên penceşêrê jî parazvaniyê dike. Ji bo nexweşên şekirê feydeyên wê mezin hene û şekira xwînê dadixe jêr. Feydeya wê ya ji bo ûr û roviyan heye. Kîsê mîzê paqij dike, gaza di nav roviyan de kêm dike û bi saya xwêdanê toksîna davêje derve. Her wiha ji bo avêtina kevirên gurçik jî bi bandor e. Dema mirov ava bexdenûsê vexwe ji nav laş toksîna davêje, ödem û îltihabê kêm dike. Xwînê paqij dike, kezebê ji madeyên bi jehr diparêze. Feydeya bexdenûsê ya herî hêja ji bo çermê mirov e. Vîtamîna C ya ku di nav de pir heye çermê li hember nexweşiyan diparêze. Vexwarina ava bexdenûsê çermê xwedî dike û qelsiya wê xurt dike. Her wiha tê gotin ku ji bo penceşêra çermê jî feydeyên wê hatine dîtin. Dema mirov bexdenûsê bi pîvan bi kar bîne ji bo porê mirovan jî gelek baş e. Li hemberî kapika porê bi feyde ye û şikestina têlên porê dide rawestandin. Li aliyê din tê gotin ku ji bo weşandina porê jî gelek baş e. Ji bo diran û goştê diran jî gelek bi feyde ye û her wiha bêhna dev ya nexweş ji holê radike. Wek we dît ev nebata xwezayî bi rastî jî ji bo tenduristiya mirovan gelek bi feyde ye. Niha hêdî hêdî sifreya me jî amade dibe. Êdî dor hat ku ew tiştên me çêkirin û nîşanê we dan em li tama wan binêrin. Ez û kekê me Fahîr ev car li ber sifreyê tên cem hev. Belê temaşevanên hêja êdî em hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tên. Me xwarinê xwe çêkirin. Xwarinên ku têne çêkirin me anîne ser ekranên we. Êdî em niha rûniştine ser sifra xwe. Ez û kekê me Fahîr em rûniştine. Êdî em li benda xwarinê xwe ne. Li vir me tiştên ku em ê di ber de bixwin jî me danîne ber xwe. Salatên hatine çêkirin. Bi taybet pîvaz û bexdenûs xuya dikin. Herhalde di ber lahmecûnê de tişta herî girîng pîvaz û bexdenûs e ne? Erê ana îlacê lahmecûnê mesela Salçalê soğan e noma pîvaze ye mesela. Yani pîvaze. Pîvaza bi salçe ye. Ev jî pîvaza. Ev ya ze qurî pîvaze. Ev ya bexdenûs e. Bexdenûs e. İlacê wan pîvaz e, maydanoz bir de limon e ji wan. Limon e. Erê. Û her wiha salata me ev jî Ev ya çoban salatası erê. Û ev jî ezme salatası. Ezme salata dibêjinê ê hûrkirî ye. Û bîber heye me danîne ber xwe. Xwarinê me ger ku hazir bin Bila bên em halê wan ê pijandî jî bibînin. Me çêkirina wî nîşanê temaşevanê xwe da êdî dor hat ku em tama wan binêrin. Sifreya me gelek xweş xuya dike. Vaye xwarinên me jî tên. Em sohbeta xwe berdewam dikin. Eva xwarinê me jî hatin. Ev lehmecûna me ye. Lehmecûna buketê ye. Me taybetiyê wî Yek bi yek nîşanî temaşevanê xwe dan. Ev jî pîdeya bi goştê hûrkirî dibe, ev ji pîdeya bi goşt e. Ev doner e, me nîşan da û ji xwe gawadî û ev jî me got xwarinekî wê taybet e, goştê berxa ye. Goştê berxa ya bi hestî ye. Hûn wî jî li ser agir çêdikin. Tabii tabii. Xwarinê me bi rastî jî gelek xweş xuya dikin. Berî ku em derbasî tama wî bibin em hinekî behsa xwaringeha we bikin. Me dît li jêr kar û xebatekî xurt dimeşe, qelebalixekî heye, piranî jî xebatkar hebûn. Ev der xwaringehekî navdar e. Tabi tabi. Û her wiha mezin e jî, ne we? Erê, li vir mezin e. İşte her wiha ev xwaringeha ha ne tenê ev der jî heye, şûbê we jî hene. Ana ji Amedê çar heb şûbe heye. Li Amedê çar heb hene. Erê, çar heb şûbê me heye. Ji Îstanbulê sê heb heye. Li Stenbolê jî heye. Erê, tabi tabi. Ji Batmanê heye. Yek jî li Batmanê heye. Yek Batmanê, Mardinê de heye. Ev bi rastî jî hûn we tam we xwe belav kiriye li her derî. Hem li Kurdistanê hem jî li alê em bêjin Stenbolê wa dira metrepola jî hûn belav bûne. Li vê xwaringehê çend xebatkar dişixulin? 40 heb meriv dişixulin. 40 heb? Erê. Wek fabrîqeyekê dişixule ev der nexwe. Ewa ye. Çûna hatina gel çawa ye, muşterî çawa in, hûn memnûn in ji karê xwe? Wala heta mesela îsalê baş bû. Îsal krîz heye. Problemekî mezin heye. Yani hem hem goşt biha bûye, hem sebze biha bûne, hem ev tesîra xwe bi taybet jî li xwaringeha dike ji ber ku her tiştê xwe hûn li ser nebata xwarinê hûn dikin ji ber wêkî tesîrê mezin li we dike krîz ne we? Aynen. Ev ji potansiyela muşteriya jî kêm bûye yanî. Potansiyel pir kêm bûye erê. Êdî milet xwarin jî naxwe. Pere kêm bûye. Krîze ya wala, krîze ya. Ê baş e kekê me Fayîr em spas dikin ji bo we. Kam tama xwarinê jî bimînin em paşê em ê bernama xwe bi dawî bikin. Tu jî kerem ke em ewil hinekî lehmacûn binêrin ka çawa çêbûye. Kerem ke. Bi rastî jî gelek xweş xuya dike. Me li xwar li jêr me behsa hevîrê wî û goştê nava wî û çêkirina wî me kir, behsa firnê kir. Tev digihîje hev tiştekî xweş derdikeve holê. Lahmacunên Buketê Tamekî cuda heye. Yani mirov lezzetê jê digire. Tamek xweş jê digire. Ana mesela sade goşt e, tê de mesela pîvaz mîvaz tune. Ew tiştên me xistine navê tev tê de heliyayê goşt maye. Goşt maye, pir hafîf domates yani firingî bir de bexdenûs heye başka tiştî tune. Heye. Û pîvaz naxinê ji xwe. Na pîvaz tê de tune. Gelek devera pîvaz dêxine nava lahmacûnê. Erê, ew ye. Ama mesela buketê de pîvaz em xulanmiş nakin. Ev jî Ev ez xweş başî lê pîde herê. Tamay jî goşt e, kerem kir. Goştê çawa çêbûye? Ya rastî ev xwarinên me çêkirin yek ji yekî xweştir e. Ji xwe taybetiyek bajarê Amedê jî ew e ku tawîzê ji xweşiya xwarinê xwe nade. Ji ber wê em bawer in wê gelek carên din riya me bi vê bajarê qedîm bikeve. Ev jî û ew jî tamekî wan ê cuda heye. Mirov dikare bêje li her derî nayê peydakirin ev tama ha. Ev jî donera ku çêdikin dîsa goştê va diraye û goştê xwe bi taybet peyda dikin. Hûn ji qesaba distînin an ji diçin ji derve ji gunda tînin çawa dikin goştê xwe? Wala ji me qesabê tê yalnız zû de em qesabekî me ye em bi hev re dişixulin. Hûn sipariş didin ew jî ji bo we tîne. Mesela ser sibe em sipariş didin. Ew ji me re mesela tîne, gundiq tîne, taze tîne yanî. Belê ew jî huner e. Biraz em dibêjin kemîlî xuşbaşî. Ev jî goştê bi hestî ye. Erê. Ev ya jî goştê berxa ye. Goştê berxa ye erê. Belê bi rastî jî xwarinê we gelek xweş in. Em spas dikin ji bo we me kire mêvan ji bo mazûvaniya we em spas dikin. Temaşevanên hêja em zêde jî dî dirêj nakin. Em ê dest bi xwarina xwe bikin. Em îro li Amedê bûn. Li Amedê me we hinek gerand, me xwest hin xweşiyê Amedê jî em nîşanê we bidin bînin ser ekranên we. Her wiha em li dûv tamê xweş digerin. Yek ji wan rawestgeha jî ev der bû. Em niha li vê derê bernama xwe bi dawî dikin. Heta bernameyekî dî bimînin nava xêr û xweşiyê de dem baş. Bi xwestina xatirê xwe em carek.